Dema xweş bibînerên hêja îro 29 Çile 2024 ji rojan jî roja duşemê bûyer û geşedanên herî serekeyên ku rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê destpêkê çend sernûçeyên me. Xebat û operasyonên lêgerîn li beşa muhacîrat ya kampa Holê bi dawî bû heta niha 29 DAIŞî hatine girtin. Bi boneya salvegera dehemîna damezrandina kantona Efrînê rêveberiyê got heta rizgarkirinê em ê têkoşîna xwe bidomînin. Dem Partî li Amedê bi çalakiyekê namzetên xwe yên hevşaredariyê eşkere kir û got, Êdî dem hatiye. Piştî kuştina leşkerên Amerîkayên li Urdunê, Washington xwe li hemberî Tahranê sor kiriye. Belê bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha ji me berfireh bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me yekemîn jî her têkildarê operasyona mirovahî û ewlehiyê ya ku ji hêlên hêla hêzên asayîşê Qesedê û Yekîneyên Parastinê yên jin ve hatiye destpêkirine di encamên ku roja sêmîn ya operasyonê de derketî êdî tê xuyakirin. Girîngiya vê operasyonê ya li nava kampa Holê çi qasî zêde ye ji ber ku gelek madeyên îşkence yên birek yên ku dikarin pê ziyanê bigihînin xelkê û li ser wan jî kesên di nava kampa Holê de hatibûn kuştin hatine dîtin li kêleka vê herî dawiyê jî hêzên asayîşê ragandin ku wan xebatên xwe yên lêgerinê yên li nava beşa muhacirat ya kampa Holê bi dawî kirine hemwextî vê yekê şandeyek ya rêveberiyê jî serdana kampê kir. Qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê di roja siyan li kampa Holê dewam dike. Di roja siyan de hêzên leşkerî xebatên lêgerînê li beşê pêncan yê bi navê Muhajîrat pêk anî. Vê sibê zarokên çeteyên DAIŞ'ê agir pêxistin, kêr di destê wan de û sloganên zindîbûna DAIŞ'ê gotin. Her wiha bi keviran jî êrîşî hêzên asayîşê kirin. Hêzên leşkerî di lêgerînê de bombeyekî destan, al û diravên metal yên çeteyên DAIŞ'ê dîtine. Her wiha pirtûkên ku jinên DAIŞ'ê zarokan li ser fikirê tundrew perwerde dikin hatin dîtin. Piştî xebatên qeydkirin û tomarkirina jinên DAIŞ'î li beşa Muhajîrat lêgerîn bi dayî bû. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Asayîşa Bakur Rojhilatê Sûriyê agahiyên nû derbarê qonaxa siyan a mirovî û ewlehiyê parve kir. Asayîşê da zanîn ku di operasyonên serdegirtinê de heşt kesên ku hevkariyê bi şaneyên DAIŞ'ê re dikin hatine girtin. Di 24 saetên pêşîn yên operasyonê de 21 kes hatibûn girtin. Bi vê re jimara kesên heta niha hatine girtin derket 29an. Ji bo şopandina qonaxa siyan a mirovî û ewlehiyê, şandeyekî Rêveberiya Xweser ya Demokratîk serdana kampa Holê kirin. Hevseroka Rêveberiya Kampa Holê Cîhan Hennan şande pêşwazî kir. Cîhan ji şandeyê re behsa xeteriya kampê û belavkirina fikirên tundrew kir û got, Ruxmî perwerdeyan lê zarokên DAIŞ'ê ji berê bêhtir tundrew bûne. Piştre şandeyê serdana beşa muhacîrat kir. Şaneyên DAIŞ'ê di kampa Holê de ji ber ku em hemû zanin di. Têkildarî serdanê Hevseroka Desteya Karûbarên Civakî û Xebitandinê ya Kantona Cizîrê Hindirîn Sîno axivî û got. Li ser vî esasî jî ev hemle hat destpêkirin. Armanca operasyonê xurtkirina ewlehiyê û îstiqrarê li herêmê ye. Hindirîn Sîno bal kişand ser paşguhkirina dewletan ji dosyaya DAIŞ'ê re û got. Barê kampa Holê êdî gelekî giran e. Gelek dewletên û welatiyê wan di kampê de hene. Divê bên û wan bibin. Meha Çilê ji bo xelkê li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi taybet ji bo xelkê li Rojavayê Kurdistanê meheke girîng e ji ber ku di salvegereke dehemîn ya van rojan de li Kantona Cizrê, li Kantona Kobanê û Efrînê rêveberiyên kantonan hatibûn damezrandin. Me qala kantona damezrandinê ya Cizrê kir, me qala ya Firatê kir û îro jî dehemîn salvegera damezrandina Kantona Efrînê ye. Piştî êdî Kantona Efrînê hate ragihandin û xelkê Efrînê hîna jî di aliyê ewlehê, di aliyê geşkirinê de û di aliyê fikir de xwe pêşxistin. Vê carê dewleta Tirk a qirker di sala 2018 an de bi awayeke hovane êrişê Efrîn û navçeyê wê kir û ji bo dagirkirin û zulma xwe li ser pêk bîne. Ev di nava demên derbasbûyî de jî vê hovîtiya xwe heta roja îro da meşandin. Xelkê Efrînê yên ku ji ber vê dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê koçber bûne, careke din li nêzî Efrînê di nava kampan de dimînin, di nava zorî û zehmetiyê de dimînin lê hemwextî vê yekê peyama berxwedanê didin û dibêjin heta rizgarkirina Efrînê ew ê têkoşîna xwe bidomînin. Di rojeke weke îro de beriya deh salan herêma Efrînê bi rengê azadî û xweseriya vînê hat xemlandin. Belê, 29 Çileya 2014an Rêveberiya Xweser a Herêma Efrînê hat ragihandin. Ev rêveberî ji Kurdên vî bajarî re bû hêviya rizgarî û pêşveçûnê. Êdî şêniyên Efrînê xwe bi rengê Rêveberiya Xweser bi rê ve birin, saziyên xwe yên xizmetguzarî û perwerdehiyê ava kirin. Û bi hêza xwe ya leşkerî YPG û YPJ ev statûya xwe ya xweser ji çeteyên Tirkiye û hikûmeta Şamê parast. Di bin sîwana vê rêveberiyê de atmosfereke ji ewlehî û aramiyê çêbû ku wê demê ew aramî li ti devera Sûriyê nedihat dîtin. Ji ber vê yekê bi sedhezaran ji pêkhateyên Sûriyê ji ber şer û binpêkirinên li herêmên hikûmetê û komên çete berê xwe dan bajarê Efrînê û li wir bicî bûn. Her wiha di warê bazirganî, aborî û çandiniyê de geşedanên mezin rû dan. Lê bi pêşketina projeya demokratîk li Efrînê û pêşveçûna wê ya her qada jiyanî, hêzên derve û hundir li ser asta siyasî û aborî dest bi êrişên xwe yên li dijî herêmê kirin. Ji salên 2014an heya nîberî dagirkirinê, çeteyên Tirkiyê êrişî Efrînê kirin, lê hemû hewldanên wan bi berxwedaneke mezin pûç û vala derketin. Ji ber vê yekê artêşa Tirk bi xwe kete dewrê. Bi peymaneke li gel Rûsya, bîstê çileya 2018an tevî çeteyên xwe êrişî kantona Efrînê kir. Rûxmî vê jî, şervanên YPG û YPJ û şêniyên Efrînê 58 rojan li hemberî hemû cure êrişan li ber xwe dan. Lê li dawiyê kanton hate dagirkirin. Şêniyên Efrînê bi darê zorê koçber kirin û li şûna wan Erebên Sunne û Tirkmen ên ku ji deverên din ên Sûriyê kom kirin û li Efrînê bi cî kirin. Ango guhertina demografîk pêk anî. Niha jî Kurdên Efrînê tevî şert û mercên zehmet xwe li Şehbayê bi sîstema rêveberiya xweser, berxwedan û tekoşîna xwe dewam dikin. Her wiha doza rizgarkirina Efrînê û vegera wê jî armanca sereke ye. Belê bînerên hêja her wek beriya niha jî manî ziman ku xelkê Efrînê yên li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyê li Şehbayê bi cih bûne careke din peyama berxwedaniyê didin bi rasthatina salvegera dehemîna damezrandina kantona Efrînê li Şehbayê vê carê daxuyaniyekê hate dayîn û di daxuyaniyê de teqezî li ser wê yekê tên kirin ku ew ê heta careke din rizgarkirina kantona Efrînê xebat û têkoşîna xwe bidomînin. Gelê me salvegera dehemîn a damezrandina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a li Efrînê û ya ku bi riya hewldan, îsrar û hebûna xwe ya civakî û bi destxistina azadiya xwe pêk anîn bi bîr tîne. Ev yek destkeftiyeke siyasî ya stratejîk a şoreşa nozdeh Tîrmehê ya li Rojavayê Kurdistanê de pêk hat. Rêveberiya Xweser li ser bingeha derfetên xwe yên rêxistinî, rêveberî, siyasî, parastin, fêrkirin û perwerdê ragihandin û ji îdeolojî û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan a paradîgmaya netewa demokratîk û biratiya gelan a bi pêşengtiya jin û ciwanan ên ku zêdetir di nava civakan de çalak û pêşeng in, hêza xwe girtin. Projeya Rêveberiya Xweser a ku di bin banên wê de civakan hebûna xwe di banên di banên wê de civakan hebûna xwe ya manewî pêk anîn, bû armanca dewleta Tirk a faşîst ew kemê û komên Sûrî yên girêdayî wê. Yekîneyên Parastina Jin û Yekîneyên Parastina Gel hemû êrîş têk birin. Dewleta Tirk a dagirker ji bo ku tecrûbeya Rêveberiya Xweser têk bibe, bi pêşengtiya komên çeteyan êrîş bir ser herêma Efrînê da ku tecrûbeya Rêveberiya Xweser têk bibe. Em li kantona Efrîn û Şehbayê salvegera dehemîn a damezrandina Rêveberiya Xweser di Efrînê de li gelê xwe, şehîdên xwe û Rêber Apo û ya ku di şert û mercên koçberiyê yên Şehbayê de berfereh bû û dewam kir, pîroz dikin. Her wiha em banga xwe li gelê xwe. Bi vejîna ciwanan xwe birêxistin bikin û Rêber Apo azad bikin bi vê sloganê jî ciwanên li herêma Şehba û Efrînê konferansa xwe ya sêyemîn li dar xistin. Di konferansê de careke din ciwanan teqezî li ser xwe birêxistinkirinê kirin û her wiha gotin bi ji bo birêxistinkirina wan hîn xurttir bibe û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were divê têkoşîna xwe jî bilindtir bikin. Bi vê coşê Tevgera Ciwanên Şoreşger a Kantona Efrîn û Şehbayê sêyemîn konferansa xwe li dar xist. Konferans bi amadebûna nêzî 600 ciwanan, nûnerên sazî û meclisên herêmê li Salona Mîtan a navçeya Ehdas ya Şehbayê pêk hat. لذلك توحدنا وتجمعنا في هذه المكان أو في هذه القاعة هو بفضل فكر وفلسفة القائد أبو. Di konferansê de rapora salê û xebatên rêxistinî hatin nîqaşkirin. Û bidomînin. Pêkhatinên aborî ji bo Kurdan qir bikin. Hatine plankirin û dimeşin. Ji Kurdan re vê dibêjin, Ger hûn dixwazin hebûna xwe ya biyolojîk bidomînin, ji nasnameya xwe ya mirovî, neteweyî û civakî dest berdin. Tecrîda girankirî ya li dijî Rêber Apo û pêngava navneteweyî rojeva sereke ya konferansê bû. Ciwanê bi navê Xalid Xalid diyar kir ku lidarxistina konferansê di vê demê de bersivek ji bo dagirkeran e. Vê konferansê bîne li ser wê esasê ji bo hemleyên ji bo Rêber Apo Azadî pirsgirêka Kurd a çareserî ser vê esasê me ev konferans jî bi dar xist. Vê konferansê de gelek tişt were nirxandin, gelek tiştên giran were nirxandin. Welatê me tevayî axa me bin dagirkeriyê de, bin destê dagirkeriyê de ji bo em rizgar bikin û çawa vegera Efrînê misoger bikin di hundirî vê konferansê de gelek tişt werin nîqaşkirin ser vê esasê. Konferans bi plansaziyekê bi dayî bû. Belê her bi Efrînê em dewam bikin ji ber ku hovîtiya dewleta Tirk a dagirker û çetiyên wê ya li nava Efrîna ku dagir kiriye bi dawî nabin tenê ji destpêka sala 2024 an heta niha bi qasî 35 kes ji nava Efrînê hatine revandin. Navenda Belgekirina Binpêkirinan navê Siûdî kesên ku di meha Çileyê de hatine revandin eşkere kir. Ew kes ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve li kantona Efrînê hatin revandin. Navendê nav û dîroka kesên hatine revandin bi awayeke belgekirî parve kir. Ev danên navbera di yekê çile heta 24ê çileyê de ne. Li gorî heman navendê ji destpêka êrişa dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ve 9240 kes hatine revandin. Ji wan derdora 7000 bi dayîna fîdyeyan hatine berdan. Her wiha 182 kes jî di bin îşkenceyê de hatine kuştin. Her wiha Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê ragihand ku sê welatiyên din jî hatine revandin. Bi van daneyan re jimara kesên di nava mehê de hatine girtin û binçavkirin derket 35an. Di adara 2018 an de dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên xwe piştî êrişeke hewayî û bejayî ya berfireh û piştî berxwedana 58 rojan ya şêniyên Efrînê kantona Efrînê dagir kir. Belê her vê dagirkeriya dewleta Tirkiyê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di nava demên dawiyê de ango em bêjin di 12 sêzdehê çileyê de dest bi pêleke nû ya êrişa qirkirinê kir. Di vê pêla êrişa xwe ya qirkirinê de careke din navendên Xizmetguzarî binesaziyên li bajar kir armanc û hema bêje 80% van navendên ku pêdiviyên sereke yên jiyanê yên debara rojane ya welatiyan pêk anî ji holê rakir, tine kir û êdî nayên bikaranîn. Di aliyê elektrîk, di aliyê av û di aliyê nan de jî êdî li herêman zehmetî derdikeve. Ji ber êrişên dewleta Tirk pirsgirêka elektrîk û avê rû da. Şêniyên herêmê bi zor û zehmetî nan bi dest dixin. Yek ji xizmetên ku Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ji gel re dike firin e. Firina Qamişloyê firina herî mezin a bajêr e. Rojê 27 ton ard bi kar tîne nêzî 31,000 kîs nan amade dike. Yanî nêzî 279,000 nan lê dixe. Her wiha êrişên li ser navendên sotemeniyê jî pirsgirêka sotemeniyê rû da. Ev yek bandorê li karê firinê li herêmê jî dike. Lewma dibe sedem ku nan bi zehmetî bi destê şêniyên herêmê bikeve. Berpirsyarê Firina Qamişloyê Ebdulmelek Şelo derbarê rewşa nan û firinan de axivî û got. Ew nan derdixe berî wêna jî du saeta em haziriyê xwe dikin ji bo hevîr arvanê xwe yanî em dixin hevîr piştî dixemirê saet 8 û nîv heta 9 nanê me derdikeve. Firina Qamişloyê 24 saetan bi du vardiyan bi 138 kesan dixebite. Êrişên dagirkeriyê tenê ne vê mehê hatin kirin yanî ne nû ne. Şêniyên herêmê her tim di bin êrişên dagirkeriyê de jiyana xwe dewam dike. Ji bo firinan tedbîrê me hene. Ji ber ku em dizanin wê êrişên dewleta Tirk berdewam bikin. Ev mirov debara malbata xwe dikin zarokê wan hene. Weke gel em ê sekna xwe ya li dijî êrişên dewleta Tirk berdewam bikin, dibe ku rojên zehmetî li benda me bin. Ji wî çaxê wek însanekî welatparêz em hemû jî karin li kêleka hevalên xwe nê esker wek eskerkî em bisekinin em kar bikin yanî. Her mirovekî me, her welatparêzekî me wê têbikoşe û xwedî li ket û nanê xwe xwedî derkeve. Rastî yanî ev bi taybet me haziriyê me ji bo vê ne hene. Yanî em demekî zû de jî zanin wê tiştekî wilo yanî ev gavên dewleta Tirkî ku li ser Rojava tê kirin. Yanî wê gavnê wilo bên standin ji bo wilo ji ihtiyatê me me ji bo firnê haziriyê xwe kirine. Ji bo însanê karker di hundirê firnê de yanî bi rastî jî. Li dijî van êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiye û ziyanên ku didin herêmê jî vê carê şêniyên li Tebqayê helwesta xwe raber kirin û nîşan dan ew ê heta dawiyê xwedî li destkeftiyên şoreşê yên ku bi xwîna zarokên wan hatine bidestxistin derbikevin. Daxuyanî li Cirnê ya Tebqayê bi beşdariya nûnerên saziyên sivîl, leşkerî û gelek tevger û rêxistinên din li pêşiya Navenda Çand û Hunerê hate dayîn. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Dewleta Tirk ya dagirker bi armanca koçberkirin û valakirina herêmê ji niştecihên wê êrişên xwe li ser herêmê zêde kiriye. Ji wan êrişan jî êrişa li dijî Girtîgeha Sinaa ya ku bi hezaran girtiyên DAIŞ'ê tê de ne. Tirkiye dixwaze DAIŞ'ê li herêmê zindî bike. Di dawiyê de bang li Koalîsyona Navnetewî ya li dijî terorê, Rûsya û Komkara Erebî hate kirin ku berpirsyarên xwe jî pêk bînin. Belê bînerên hêja li Kobanê jî merasîma cangoriyê azadiyê yê şervanê YPG Brûsk Zendûra hebû ji bo oxirkirina cenaze şêniyên Kobanê li goristana Şehîd Dicle kom bûn. Şervanê YPG Brûsk Zendûra duyê çileya 2024 an li Dêra Zorê dema li ser erka xwe bû şehîd bû. Xelkê Kobanê ji bo oxirkirina cenazeyê Şehîd Brûsk li goristana Şehîd Dicle kom bûn. Di merasîmê de Hevserokê Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Firatê Adil Hecî sersaxî ji malbatê re xwest. Adil Hecî diyar kir ku ew ê li dijî her cure êrişên li ser destkeftiyên wan bersivê û xwe biparêzin. Piştî axaftinan wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Dawiyê de cenazeyê şehîd di nava dirûşmeyan de hate spartin. Li bajarê Qamişlo jî Meclisa Partiya Sûriya Pêşerojê ya beşê Qamişlo kongreya xwe ya sêyemîn li dar xist. Kongre bi beşdarbûna 175 delegeyan pêk hatin di dawiyê de jî meclisa nû û cîgirên serokê nû jî hatin hilbijartin. Partiya Sûriya Pêşerojê ya Kantona Qamişlo kongreya xwe ya sêyemîn li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ya li bajarê Qamişlo li dar xist. Kongre bi dirûşma Sûriya Demokratîk pir rengî ne navendî, partiya me pêşeroja me ye pêk hat. Ji endamên komîtê û meclisa partiyê 175 delege, partiyên siyasî, endamên Rêveberiya Xweser, endamên Meclisa Jin, rêxistinên jinan û hin kesayetên serbixwe di kongreyê de amade bûn. Serokê Meclisa Partiya Sûriya Pêşerojê Qamişlo Mihemed Dexîl di kongreyê de axivî û bal kişand ser mekanîzme û stonbûna Partiya Sûriya Pêşerojê di nava salên aloziya Sûriyê de. Endamê Meclisa Giştî ya Partiyê jî Muaz Ebdulkerîm perspektîvên siyasî yên partiyê bi beşdaran re parva kir. Cîgira Meclisa Ciwanan a Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Bêrîtan Roj îşaret bi girîngiya lidarxistina kongreyê jî kir û wiha got. Li vê derê em gel bi giştî yek in, kurdê xwe, erebê xwe, suryanê xwe, aşûrê xwe bi giştî li vê derê em yek in. Girîngiya vê kongreyê jî dide diyarkirin ku di pêvajoyekî wisa de ruxmî ku ev êrîş tên ser herêmê carekî din em kongreya xwe li dar dixînin. Em diyar dikin ku wê çi bibe jî tu cara gelê vê derê wê gavê xwe şûnda nevêje. Paşê rapora xebatê ya du salên derbasbûyî hate xwendin û derbarê rêveçûna xebata Meclisa Qamişlo ya Partiyê de nirxandin hatin kirin û ji ragihandinê re girtî bi rê ve çû. Em dixwazin nav Partiya Sûriya Pêşeroj dijî. Berdevka Jin a Meclisa Qamişlo ya Partiya Sûriya Pêşerojê Welîde Hesen jî diyar kir ku çareseriya kêşeya Sûrî bêyî diyaloga Sûrî-Sûrî ne pêkan e. Fikrê wêna ji xwe em her timî dibêjin ino em hela siyasî yanî hela sûrî sûrî dixwazin em muhawele bikin ino bi yanî gotin û hela siyasî em sûrî ji vê tengayê derkeve ev hedefa me ye. Ji xwe hedefa didwa jî her kes yanî em bixwazin bigihên wan ino ke tenzîm yanî tenzîm tiştekî muhim e. Piştre Serokê Meclisê, Cîgir, Berdevka Jin, Berdevka Ciwanan, pê re jî 23 endamên Meclisa Partiya Sûriya Pêşerojê a Qamişlo hatin hilbijartin. Kongir bi encamnameyekê bi dawî bû. Partiya Sûriya Pêşerojê çarê çile li Dêra Zorê, 25ê çile li Minbic û 29ê çile jî li Qamişlo bi giştî 11 kongreyên meclisa xwe di nava vê mehê de li dar xist. Belê her Kongreya Star jî civîna xwe ya salane li dar xistibû. Gelek mijarên serekên di aliyê rêkxistinbûna jinê de rojevên sereke yên ku di civînên ku salane ya Kongreya Star hatî li dar xistin de bo yek ji van mijaran ya sereke ku weke rojeveke sereke derket pêş ew jî xebatên ji bo şikandina tecrîda li Îmraliyê û her wiha hewldanên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bûn. Kongreya Star jî di nava demên rojên pêş de wê encamnameya vê civîna xwe bi raya giştî re parve bike. 27 Çileya 2024 an Kongra Star civîna xwe ya salane li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê li dar xist. Kongra Star bi dirûşmeya bi pêşengiya Zelal û Nûdeman em ê tecrîdê bişkenînin, rêxistinê ava bikin pêk hat. Xebat barîn de em tevahî şehîdên şoreşê bi bîr tînin û careke din bejna xwe li beramberî. Di civînê de berdevka Kongra Star Rîhan Loqo axaftina vekirinê kir û wiha got, Di şexsê hevrê û pêşenga me jinan Zelal Zagros û Nûdem de em hemû şehîdên azadiya Kurdistanê bi bîr tînin. Meha Çile bi berxwedanî, çalakî, serkeftin û rizgarkirinan tijî ye di heman demê de salvegera heftan a dagirkirina Efrînê ye. Rîhan Loqo behsa têkoşîna her sê jinên Kurd Sakîne Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şaylemez kir û ev yek anî ziman. Em ê di vê kombûna xwe de ji bo xurtkirina kar, têkoşîn û xebatê ji bo avakirina civakek û malbatek demokratîk soz didin. Piştre rapora xebata salekê hate xwendin û nirxandin li ser rewşa siyasî hatin kirin. Endama Koordînasyona Kongra Star Dîlan Efrîn jî anî ziman ku zêdetirî 35 meh in agahî ji Rêber Apo nayê girtin. A girîng em ji bo rakirina vê tecrîdê bixebitin, ji ber îro tişta em binirxînin ew e ku em ê ji bo azadiya Rêbertî têbikoşin. Vê em bi her awayî piştgiriyê bidin kampanya ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatiye lidarxistin. Rojava civînê bi nirxandina xebat, rewşa jinê, pirsgirêkên pêşiya jinê derdikevin bi dawî bû. Hêjayî gotinê ye ku di rojên pêş de wê encamnameya civîna Kongra Star were eşkerekirin. Biribînerên hêja hema bêje piştî êrişên Îsraîl ango em bêje şerê di navbera Îsraîl û Hamasê de êdî Îsraîlê êrişên xwe yên li ser xaka Sûriyeyê jî zêde kiriye her di vê çarçovê de careke din artêşa Îsraîlê êrişê paytexta Sûriye Şamê kir û di encamê de heft kes hatin kuştin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyeyê ragihand ku Îsraîlê di saetên nîvro de bi mûşekan êrişê Şamê kir. Navendê Pazdarên Şoreşê yên Îranê li herêma Seyda Zeyneb yê li başûrê Şamê bûn armanca êrişê. Tevî ku pergala parastina asmanî ya hikûmeta Şamê kar dikir lê rê li ber êrişê negirt. Di êrişê de heft kes hatin kuştin. Dibe jimara kuştiyan zêdetir bibe ji ber ku gelek birîndar hene û rewşa hinek ji wan jî giran e. Her wiha cihê ku hatiye armanckirin bi temamî hatiye rûxandin. Belê li kêleka Sûriyeyê vê carê li Urdunê jî baregehekî ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ku bi navê Borç 22 bo armanca êrişekê ku di vê êrişê de sê leşkerên Dewletên Yekbûyên Amerîka hate kuştin hema piştî kuştina van leşkeran careke din di navbera Washington û Tehranê de Peyamên gef xwarinê dest pê kir. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden gef li Tehranê xwar û got, Ew ê bersiva vê yekê teqezî hebe. Hemwextî vê yekê vê carê Rêveberiya Îranê jî bi daxuyaniyeke ragihand ku ti peywendiya wan bi êrişa ku li baregeha Amerîkayê li Urdunê pêk hatî re tune ye. Roja Yekşemê Pentagonê ragihand ku êrişeke bi dronan li dijî baregeha Burç 22 a li bakur rojhilatê Urdunê û li ser sînorê Sûriyê pêk hatiye. Fermandariya Navendî ya Amarîkayê ragihand ku di wê êrişê de sê leşkerên Amarîkî hatine kuştin û 34 jî birîndar bûne. Serokê Amarîkayê Joe Biden komên girêdayî Îranî bi vê êrişê tawanbar kir û gefa bersiveke tund li wan xwar. Her wekî endamên Kongresa Amarîkî daxwaz kir ku bi lez bersiva Îranê were dayîn. Di vî warî de tora CNN a Amarîkî eşkere kir ku Hizbullaha li Iraqê li dû wê êrişê ye. Li tenişta vê yekê koma bi navê Berxwedana li Iraqê ragihand ku wan çar baregehên Amarîkî kirine armanc, sê ji wan li Sûriyê ye. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Lloyd Austin derbarê êrişê de diyar kir ku berpirsyarê êrişên li ser hêzên Amerîkî milîsên girêdayî Îranê ye. Lloyd Austin got, Di wext û cihê pêwîst de em ê bersivê bidin. Ji bo parastina Amerîka yekîneyên me û berjewendiyên xwe biparêzin gavên pêwîst bavêjin. Nûnertiya Neteweyên Yekbûyî ya Îranê ragihand ku ti têkiliya welatên wan êrîşên li dijî hêzên Amerîkî ya li sînorê Sûriyê û Urdunê tune ye. Di daxuyaniya nûnertiyê de hat gotin ku ew pêvçûn di navbera Amerîka û hêzên berxwedanê ya herêmê ye. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Îranê Nasir Kenanî jî derbarê êrîşên li dijî baregeha Amerîkî daxuyaniyekî nivîskî da. Nasir Kenanî di daxuyanê de diyar kir ku hêzên berxwedanê li herêmê di biryar û çalakiyên xwe de ji Îranê talîmatê nagrin. Her wiha Kenanî got, Rêveberiya Tehranê naxwaze şer li herêmê belav bibe. Li pişt vê yekê yên ku îdia dikin Îranê êrîş dike, dixwazin li herêmê Amerîkayê bikişînin nava şer. Baregeha Amarikî li Urdinê ji bo piştgirîkirina lojîstîkî ya li Sûriyê, baregehên din ên Amarikî û bersivdana çalakiyên Îranê li herêmê tê bikaranîn. Li baregeha Burj 22 ji bilî bi sedan leşkerên Amarikî, helîkopterên êrîşê, veguhestin û perwerdekirinê û wesayîtên leşkeriyên zirxî hene. Amarîka li baregeha Tenefê xebatên îstixbaratê pêk tîne da ku çalakiyên leşkeriyên Îranê yên ku piştgiriya rejîma Sûriyê dike li herêmê bi sînor bike. Belê her rejîma Îranê di nava demên dawî de careke din lez daye bi darvekirina Kurdên ji aliyê rejîmê ve hatiye girtin û herî dawiyê jî çar ciwanên Kurd bi îdaya ku ji Îsraîlê re sîxurtî kirine ji aliyê rejîma Îranê ve hatin darvekirin li aliyeke din ji destpêka salê ve heta niha rejîma Îranê 24 kes darve kirine. Rejîma Îranê hemû deriyên xwe li demokrasî, azadî û mafên mirovan girtiye, bi siyaseta zext û îdamê hewl dide civakê bitepisîne. Di serî de Kurd li dijî gelên Îranê bi hicet û îdîayên cuda darvekirinê weke zextekê bi kar tîne. Çar girtiyên din ên Kurd li ser îdîayên hevkariya bi Îsraîlê re û sîxurtiyê hatin darvekirin. Welatiyê Kurd yê bi navê Muhsin Mezlûm, Mihemed Feramazî, Wefa Azarbar û Pejman Fethî yên 19 meh in girtî bûn îro danê sibehê hatin darvekirin. Li gorî agahiyan girtiyên Kurd duh bi malbatên xwe re cara ewil û dawiyê hevdîtin kirine. Piştre ew ji girtîgeha Evînê birine girtîgeha Qezalhîsar a li Karajê û li wir hatine darvekirin. Di kanûna 2023 an de jî bi heman hîcetê pênc kes û çardê vê mehê de jî şeş ciwanên Kurd ên bi navê Ehmed Letîfî, Ekber Xuremtaş, Emîr Hisên Melekî, Elî Ekber Muradyan, Hadî Nezerî û Elî Mîrî yên ku xelkê Kermenşan, Hersîn û Sehne hatibûn darvekirin. Sêzdeh Çile jî ciwanek Kurd yê bi navê Reza Heyderî yê xelkê Xurmawa yê Loristanê hatibû bidarvekirin. Li gorî daneyan ji destpêka vê salê heta niha 24 kes ji aliyê rejîma Îranê ve hatine darvekirin. Li gorî rêxistinên mafên mirovan ên Îranê di nava sala 2023 an de jî li Îranê 823 kes hatine darvekirin. Belê her rejîma Îranê me got di nava demên dawiyê de careke din pêla darvekirinê ango em bêjin ji bo zexta li ser civakê û xwepêşandan û hêrsa civakê li dijî desthilatdariyê kêm bike pêla darvekirinê zêde kiriye tenê di nava 29 rojên destpêkê yên meha çileya 2024 an de 24 kes heta nehatine darvekirin ku herî dawiyê çar ciwanên Kurd bûn. Ji ber vê yekê jî Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê PJAK'ê bi daxuyaniyekê ev darvekirinên ku ji aliyê Îranê ve pêk tên şermezar kir û her wiha PJAK'ê bal kişand ser wê yekê rejîma Îranê ev darvekirin ji ber bêhelwestiyek ango em bijîn helwesteke têrker li dijî vê yekê nayê raberkirin Rejîm vê yekê pêk tîne, ji ber vê yekê got, Divê helwesta li dijî van darvekirinên rejîma Îranê hîna bê xurtkirin û ev yek bikaribe dawî li van pêla darvekirinê yên li Îranê jî bigire. Her em bi nûça xwe ya dirêzî de vê carê dewam bikin. Nûça me ya dirêzî de jî têkildarî vê carê Başûrê Kurdistanê ango em bêjin têkildarî xebata azadiya çapemenî û raderbirînê ye. Ew jî hevalê me Silêman Ehmed ku 97 roj in ji aliyê hêzên PDK'ê ve li nava Xaka Başûrê Kurdistanê li Duhokê hatiye girtin, hatiye bêser û şwênkirin ku agahî heta niha ji Silêman nayê girtin. Herî dawiyê jî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev binpêkirin û herwiha zextên li ser Silêman û newergirtina agahiyeke di derbarê rewşa Silêman de Hikûmeta Başûrê Kurdistanê helwesta PDK'ê bi taybetî şermezar kir û got divê di zûtirîn demê de PDK dawî li vê kiryara xwe bêne û Silêman Ehmed jî serbest berde. Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê têkildarî revandina rojnamevan Silêman Ehmed li ser malpera xwe daxuyaniyek da. Rêveberiya Xweser agahînegirtina ji Silêman Ehmed şermezar kir û wiha got, Niha welatiyekî me bê sedemek hebe hatiye girtin. Em teqez dikin ku rêbazên bi vî awayî ne li gorî hemû nirxên exlaqî û qanûnî ne. Her wiha ew tedbîreke bê ser û ber e û bi temamî em wê red dikin. Rojnamevan Silêman Ehmed ji şêniyên bajarê Efrînê ye ku piştî dagirkeriya dewleta Tirk neçarî koçberiyê dibe. 25 Cotmeha 2023 an dema vedigeriya ser karê xwe yê li Ajansa Roj Newsê a navenda xwe li Başûrê Kurdistanê ye ji aliyê hêzên PDK'ê ve hat revandin. Ev 97 roj in agahî ji Silêman nayê girtin. Rêveberiya Xweser bang li asayîşa PDK'ê kir ku cihê wî diyar bike û demildest serbest berde. Her wiha bang li saziyên çapemeniyê û hiqûqî hate kirin ku erkê xwe bi cih bînin. Parêzerê rojnamevan Silêman Ehmed jî diyar kir ku hemû serlêdanên wan ên ji bo hevdîtinê ji aliyê PDK'ê ve hatine redkirin û got, Em ê li Dadgeha Federal serlêdana sûcê bikin. Belê li Bakurê Kurdistan û li nava Tirkiyeyê jî dê dema hilbijartinên şaredarên hilbijartinên xwecihê nêzîk dibe. Di vê çarçoveyê de Partiya Dem ango em Dem Partiyê namzetên xwe yên şaredariyan dan naskirin. Tevî namzetan vê carî hem slogan û hem jî strana xwe ya hilbijartinê diyar kirin û peyama vê yekê dan ew ê di hilbijartina xwecihî yên şaredariyên ku sih yekê Adarê de wê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêk were, ew ê qeyoman careke din bişînin ser goyê. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo hilbijartinên şaredariyan partiyên siyasî ketine nava tevgerê. Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî jî ji bo hilbijartinên 31 Adarê xebatên xwe derxistiye asta jor. Di vê çarçoveyê de îro li Amedê dem Partiyê namzetên xwe da nasîn. Di bernameyê de destpêkê namzetê jin, paşê jî yên mêr hatin danasîn. Destpêkê berdevka Meclisa Jinan a dem Partî Xalide Turkoglu axivî. Xalide Turkoglu diyar kir ku wan şahidiya kêliyên dîrokî kirine, got, Em bi vê hêvî û moralê diçin hilbijartinên 31ê Adarê. Güç ve kararlılıkla örgütlendik. Demokratik, ekolojik, kadın özgür. Em ê qadên civakî û siyasî dîsa ava bikin û qeyûman bişînin. Bernameya danasînê bi axaftina Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimogullari dewam kir. Tulay Hatimogullari jî destpêkê siyasetmedarê jin ên girtî silav kir û ev tişt anî ziman. Werin em soz bidin ku heta em wan dîwarên girtîgehan hildiweşînin vê têkoşînê bidomînin. Tulay Hatimogullari jî soza şandina qeyûman da û ev peyam da. Bi feraseta azadîxwaziya jinê em ê demokrasiya herêmî xurttir bikin. Berpirsyarî herî zêde dikeve ser milê me jinan. Em bi vê wesîleyê soz didin ku em ê serketina 31ê Adarê diyarî hemû jinên di girtîgehan de ne, diyarî dayikên xwe yên di greva birçîbûnê de ne û nobeta edaletê dimeşînin bikin. Piştî axaftinan û pêşandana sînevîzyonê herî dawî jî strana hilbijartinê ya bi navê Rabe Dem Hat jî hat eşkerekirin. Gotinên stranê ji hêla hunermend Erol Şaybak û Baran Ertaş ve hatine nivîsandin. Muzîka stranê jî ya Baran Ertaş e. Rêkxistina Hêva Sûriya Kurdistanê ya li Almanyayê jî kongreya xwe ya 31 li dar xist. Di kongreyê de bal hat kişandina li ser êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser navendên xizmetguzarî û pêdiviyên jiyanî her wiha jimara xêzaniya ku li Kurdistanê zêde dibe her wiha rewşên xwezayî karasetên xwezayî yên ku rû dide û ev yek dibin sedema rewşa xizaniyê her ku zêde dibe û bi taybetî jî baleke zêde di kongreyê de hate kişandina li ser vê yekê di kongreyê de her wiha gelek biryar jî ji bo dema pêş hatin girtin. Rêxistina Hêva Sor a Kurdistanê li bajarê Troisdorf yê Almanyayê 31 emîn kongreya xwe li dar xist. Gelek rêveber, endam, kedkar û nûnerên saziyan jî beşdarî kongreyê bûn. Serokê Heyva Sor a Kurdistanê Almanyayê Bîlgîn axaftina vekirinê ya kongreyê kir û qala rola xebatên Heyva Sor a Kurdistanê kir. Di kongreyê de rapora xebatên alîkarî û rapora malî yên sala 2020 yan jî hate xwendin û li ser xebatên alîkariyên salê sînevîzyon hate nîşandan. Di rapora xebatên alîkariyê de hate diyarkirin ku Heyva Sor a Kurdistanê di sala 2023 de gelek xebatên alîkariyê ji bo mexdûr, xizan ên li Kurdistanê kiriye. Beşdarên kongreyê jî di nirxandinên xwe de diyar kirin li Kurdistanê ji ber êrişên dewletên dagirker, felaketên xwezayî, xizanî û nexweşiyan hejmara kesên mexdûr û hewceyê alîkariyê zêdetir bûne. Hate diyarkirin divê Heyva Sor a Kurdistanê di serî de xebatên endamzêdekirinê bimeşîne û hemû beşên alîkarî komkirinê weke kampanya bi saziyên biyanî û navnetewî re projeyan çêbike û xebatên xwe xurttir bike. Di dawiya kongreyê de ji bo pêşerojê plansaziyên xebatan hatin diyarkirin û ev biryar hatin girtin. Divê hemû saziyên alîkariyê yên hevkar xebatên xwe li gorî serdema dîjîtal nûjen bikin û li gorî vê tevbigerin. Divê hemû saziyên alîkariyê di hêla profesyonaltiyê de xwe pêş bixin, kedkarên ciwan û kedkarên jin yên zimanzan tevlî xebatê bikin. Divê ji bo zêdekirina dahatên saziyan rêyên alternatîf werin dîtin ta ku bikaribin pêwîstiyên mexdûran bi cih bînin. Divê xebatên proje çêkirina bi sazî, dezgeh, komel, dêr û şaredariyên biyanî re weke xebatên sereke were dîtin. Em derbasî rewşa li nava Xezayê bibin ji ber ku li nava Xezayê şerê di navbera Îsraîl û Hemasî de dirêj dike û wisa xuya ye ku ev şer. Hîna jî dirêjtir bike herî dawiyê di êrişa artêşa Îsraîlê ya li ser Xezayê de deh kesên din hatin kuştin. Hate ragihandin ku tenê di navbera 48 saetên dawiyê de li şerîda Xezayê 350 kes hatine kuştin. Hemwextê vê yekê tevî daxwaza Amerîkayê Îsraîlê rê da ku şandeyek ya Neteweyên Yekbûyî derbazî bakurê Xezayê bibe. Di şerê Hemas û Îsraîlê yê li Xezayê de rojane bi dehan kes tên kuştin û birîndar dibin. Hat ragihandin hêzên Îsraîlê dibistaneke girêdayî Neteweyên Yekbûya li Xezayê ku bi sedan Filistîniyan xwe lê girtibûn, bombebaran kirin. Hate diyarkirin di encama êrişê de deh kes hatin kuştin, 15 kes jî birîndar bûn. Di êrişên Îsraîlê yên li Xezzayê de di nava 48 saetan de 350 kes hatin kuştin. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Ragihandinê ya Xezzayê, artêşa Îsraîlê di nava 48 saetan de li Xan Yûnis 38 komkujî pêk anîn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin di encama van komkujiyan de 350 Filistîniyan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha hate ragihandin ji ber astengiyên artêşa Îsraîlê ekîbên tenduristiyê û parastina sivîlan nikarin xwe bigihînin bi dehan cesedên ku li nava kolan û li ser rêya mane. Heyva Sor a Filistînê jî daxuyanî da û eşkere kir ji ber dorpêça li ser nexweşxaneya El Emel ya Heyva Sor li Xan Yûnusê cenazeyên sê kesan li hewşa nexweşxaneyê hatine veşartin. Li aliyê din Îsraîlê îdia kir ku tiliya hinek endamên Saziya Alîkariya Penaberên Filistînê ya Neteweyên Yekbûyî di êrişa Hemasê ya heftê Cotmehê ya li dijî wan de heye. Li ser vê yekê Emerîka, Almanya, Îtalya, Holanda, Swîsre, Kanada, Awustralya, Îngiltere û Fînlanda alîkariyên xwe yên ji bo rêxistinê rawestandin. والعقوبات الجماعية التي تمارسها هذه السلطات ضد سكان غزة. Sekreterê Giştî yê Yekîtiya Ereban Ehmed Ebû Xeyd bertek nîşanê rawestandina alîkariyan da û diyar kir, Îsraîl bi kampanyaya têvedanê ya sîstematîk dixwaze rêxistinê biqedîne. Li gorî daxuyaniya Yekîtiya Ereban, Ebû Xeyd derbarê mijarê de wiha dibêje. لمجزرة يتعين إيقافها فورا. Em wateyê nadin hin welatên rojavayî ku li ser sûcdariyên derbarê çend kesan de di vê qonaxa bi xeter de biryara rawestandina alîkariya ji bo rêxistinê dane. Konseya Şer ya Îsraîlê jî li ser daxwaza Amerîkayê wê destûrê bide ku şandeya Neteweyên Yekbûyî serdana Bakurê Xezayê bike û rewşa li wê herêmê lêkolîn bike. يشلتوا بفلسطينيين بعتيد. الشلطان. Lê Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Yoav Gallant beriya serdana Bakurê Xezayê, serdana herêmên Îsraîlê ku heftê Cotmehê rastî êrişa Hemasê hatin weke şert danî pêşiya şandeyê. Her wiha Gallant xwest nûnerekî Emerîka jî beşdarî şandeya Neteweyên Yekbûyî bibe. Li bajarê Reqayê navendeke piştgiriya civakî hate avakirin ku ev navend wê ji bo di aliya kar de ji bo di aliyê jiyanî de hêsankariyê ji civakê re pêk bîne. Wê kar bike li aliyeke din jî werza duyemîn ya xwendinê ya sala 2024 an dest pê kir. Li bajarê Reqayê navenda piştgiriya civakî hate vekirin. Endamên saziyên sivîl yên Reqayê beşdarî vekirina navendê bûn. Di navendê de 11 nivîsgeh hene. Navend hewl dide dewreyên piştevaniya derûnî û pîşeyî veke û xebatên civakî û qanûnî pêşkêş bike. Her wiha piştgiriya jinbî, sêwî, pîr û astengdaran bike û derfetên pêkvejiyanê ji bo kesên ji kampa Holê vedigerin peyda bike. Navend ji aliyê dayika Şehîd Şiyar Zagros, Zelîxe Mihemed Muslim ve hate vekirin. Li bajarê Kobanê werza duyemîn a xwendina sala 2024 an dest pê kir. Rêveberê Giştî yê Dibistanên bajarê Kobanê Kemîran Îbî diyar kir ku tevî hemû zehmetî û êrîşên ku bi ser me de hatine, em perwerdeya xwe dewam dikin û nahêlin ku bandora êrîşan li ser me bê kirin. Tevî ku Tirkî li me dixe bes dîsa ku em dev dibistana xwe bernadin. Xwendekara bi navê Emîna Diharo got, Rast e em ditirsin. Lê em dûrî perwerdeya xwe nakevin, em kêfxweş in ku bi zimanê xwe dixwînin. Berê bînerên hêjim li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya danê varî û dibêjin heta sibe careke din pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.